Belê temaşevan hêja li ser rewşa siyasî yan jî alî siyasî ve em ê teqîna li Beyrûtê rû daye em ê bixwînin. Ez ê berê xwe bidim mêvanê xwe li Amerîka birêz Salih Demîjer rojnamevan di dengê Amerîka de. Gelek spas ji bo beşdarbûna te birêz Salih. Eger tu dengê min dikî teqîn teqîna ku li Beyrûtê rû daye hûn çawa şirove dikin çawa dixwînin çima di vê demê de hat? Belê gelek spas ji bo dayîna vê derfetê bo min ku ez jî nerîna xwe li gel we parve bikim. Bi rastî teqîn yanî mesela dema wê tu nikarî bijî çima niha ye ji ber ku pêwendî bi tiştekî em bibêjin bi xemsariyê heye li gor ku berpirsên Libnanî bi xwe dibêjin yanî îhmalek hebûye di embarkirina 2705 ton madeya nitratê amonyum li vê li vê cihî bawakî ku ne pîvanên em bêjin pêwîstên saxlemî û parastinê nadin ber çavan hatibûn kirin hed wek ku serokê Libnanê Michel Aoun bi xwe jî anîbû ziman yanî ev dem jê re navê ev di her wextekê de ku Tişaşiyeke biçûk çêbe, tiştekî biçûk çêbe wê demê wê teqîn çêbe. Yanî eger em bidin ber çavan ku ev xemsariye û tiştekî ne bi mebest hatiye kirin û hetana ku raportên diyar ku wiha bûye. Yanî kes na nabêje teqîneke terorîst e yan jî aliyekî kiriye ku heta em dema wê hinek nîşanên siyasî jê re bibînin. Lê herhal em dizanin ku Libnan Yanî welateke tê de ew nakokiyên siyasî ber bi çav in, em bibêjin rewşa siyasî û aborî di krîzeke tund de ye vê demê de. Yanî em dizanin roja îro dolarê Emerîkî li beramber lîreya Libnanî 9000 lîre ye di demekê de ku çend salan berê bi 1500 î bû. Yanî ev diyar dike çiqas ku rewşa aborî ya Libnanê her diçe têk diçe û em dizanin ya siyasî jî ji roja roja ne li ser hev e. Yanî Dema teqînê ne gelekî girîng e bi qasî ku ew ziyan ku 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 encam dayî hinekî wê bandorê bidê ser rojên bê û û hefteyên bê û mehên bê û renge salên jî bê ji bo xelkê Libnanê. Rûdana teqînê bi biryara dadgeha ku biryara du rojî din derkeve, hûn çawa yên bi hevdu ve girê nadin? Ya Nasr el-Herîrî ku 2005 de hatibû terorkirin, heta niha jî lêkolîn berdewam e. Biryar bû ku du rojî din dadgeh biryara xwe bida. Belê ez zanim di sê rojî din hinek endamên Partiya Hizbullah hatibûn tawankirin bi kuştina Refîq Herîrî. Di wê demê de yanî em dizanin ku ev heye. Lê dema ku serok Xem nake. Lê dema ku serokê Libnanê Michel Aoun bi xwe derdikeve û dibêje ev xemsarî ye, ev embarkirina madeya nitratê amonyum e û ji rengê teqînê jî diyar dibe ku wiha madeyên ku em bibêjin ne em bibêjin madeyên ku kesên terorîst yan aliyek yan welatek biçîne divê ew ê de yanî diyar dibe ku Bi kêmanî bi kêmanî ta niha heta niha tiştekî piştrast nîne lê tiştê ku tê rojevê ew e ku pêwendî pê nîne ji ber ku yanî serok bi xwe derketiye wiha dibêje û berpirsên li ger li merfaa Beyrûtê yanî berpirsên wê û karmendên wê derê kesên ku berpirs dibe di embarkirina van madeyan de hemî hatine sekinandin, hemî vekolîn niha lêkolîn bi wan re dibine. Yanî ez nikarim yekî bi awakî rasterast girêdim bi nega te de di berjewdiya kê de ye? Di berjewdiya kê de ye ku ji 2004an de ew madeyên amonyum heta niha li wê derê bimînin û çareyek jê re nede dîtin yan jî ji bo dereke neyê veguhestin. Di berjewendiya kê de bû? Ji xwe ne di berjewendiya ti kesî de ye û ne di berjewendiya ti alî de ye ku wa bibe lê em dizanin yanî eger em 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 bijin terazûya siyasî em wêneya siyasî ya Libnanê bidin ber çavan ku Libnan welatekî ji aliyê siyasî ve dabeş bûye em bibêjin Partiya Hizbullah li alîkî desthilatdariyekê bi rê ve dibe li Libnanê û li alîkî din hikûmeta Libnanê ya ku em bibêjin rewa ya ku civaka navnetewî tev pênasînê pê dike li alîkî din bi rê ve dibe. Artêşa Libnanê heye û artêşeke li beramber wê ya Hizbullah heye yanî mîlîşyayên Hizbullah hene. Di vê derbarê de yanî. Berjewendî di vir de hinekî mijahî ye rewş di vê di vê qonaxê de ji ber ku em dizanin Libnan bi awayê xwe yê siyasî dabeş e, bi awayê xwe yê siyasî perçe bûye û yanî dema ku serok jî axaftineke wiha dike wê demê her her hal Divê tiliyan bi alîkî de bibe, divê bi alîkî tawanbar bike bi ka ev xemsarî ji bo çi bûye û ka çima ew pîvanên saxlemiyê nehatine berçavdayîn û ka ecebe hikûmeta Libnanê agahdar bûye li dor embarkirina vê madeyê bi vê bi van kemiyatê mezin. Di vê derê de pirs di vir de ye, eger hikûmet agahdar bûye çima ew pîvanana nehatine berçavdayîn? Eger ne agahdar bûye wê demê pirsgirêk mezintir e, wek ku min got yanî pirsgirêk wê hîn jî bandoreke bêhtir bide di demên pêş de eger hikûmet ne agahdar bûye li dor van yekan û eger Hizbullah yanî Partiya Hizbullah ev madde embar kirine wê demê wê encamên gelek neyînî di demên pêş de derkevin ji bilî ew ziyanên mirovî û madî yên ku bi milyaran dolar tên hesibandin. Baş e, ew ziyan wê çawa werin qerebûkirin? Tevî ku me doh dît berpirsên Lubnanî bi Hîroşîma û Nakazakî teşbîh dikirin ew teqîna ku li Beyrûtê çêbûye. Di rojên pêş de, di salên pêş de ew ziyana ku Beyrûtê dîtiye wê çawa were qerebûkirin, tawîdkirin? Yanî behsa behsa ziyanên bi milyaran dolar dibin, ev jî ne tiştek e eger yanî em bidin ber çavan ku Serokwezîrê Libnanê bang bang li xelkê kir, Hesan Diyab bang li welatên erebî kir, bang li ew ê kir ku yanî hinekî em bibêjin li pêş li cem li aliyê xelkê Libnanê bisekin û alîkariyê ji wan re ew bikin. Ziyana ziyana yanî qerebûkirina madî ya van ziyanan ne gelek zehmet e. Em bidin ber çavan ku Fransa yek ji welatên destpêkê bû ku em bijin balafirên xwe şandin û serokê Fransa ez bawer im siba serdana Libnanê dike ji bo dîtina aliyên siyasî. Yanî ez dixwazim bibêjim qerebûkirina aliyê madî ne gelek zehmet e. Qerebûkirina aliyê moralî, aliyê hesta xelkê Libnanê ku bûbû çend meh in derdikevin kolanan, yanî şoreşek bi rê ve birine, derdikevin xwepêşandanan dikin ji bo başkirina rewşa xwe ya aborî, başkirina jiyana xwe ya rojane. Ew jî ku siyasetmedarên Libnanê li gor ku ew dibêjin guh nadin wan û bi xemsarî li daxwazên wan temaşe dikin. Yanî di vir de pirs bêhtir bi aliyê wê yê siyasî û moralî û em bibêjin wî alî ve ye ne bêhtir bi aliyê pereyan û dayîna qerebûyên madî bo xelkê ku ziyan dîtiye. Rojnamevan Salih Demîjer, rojnamevan di Dengê Amerîka de. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.